Şînda û Îvyan du xwişkên hev in, xelkên Rojavayê Kurdistanê ne. Li vê derê, li Hewlêrê dimînin. Em ê îro ji we re behsa çîrok û jiyana wan bikin. Pir zehmet dijîn. Her du xwişk sêwî ne. Yanî ne bav heye ne dayik. Şînda Felca mêjî pê re çêbûye yanî oksîjen naçe ser mêjiyê wê, nikare bi tenê debara jiyana xwe bike. Xwişka din yanî Îvyan neçar maye li jînda li şînda binêre weke dayikekê pê re ye. Dev ji xwendina xwe li zanîngehê berdaye, endezyarî dixwend û bûye dayik. Yanî hem ji şînda re hem bûye dayik hem jî bûye xwişk. Min li vîdeo temaşe kir bi rastî Îvyan fedekariyeke gelekî mezin dike. Kes tune alîkariya wan bike. Ne rêkxistinên UN ji xwe rêk berî her kesî UN mecbûr e alîkariya wan bike. Çima? Ji ber ku li ser UNHCR hatine qeydkirin. Ji ber ku forma wan heye. Madem forma wan heye, berê her kesî, berê hemû rêkxistinekê UN mesûl e, berpirs e ku xwedî li wan derkeve, alîkariya wan bike, derman ji wan re peyda bike. Kesekê bibîne ku alîkariya şînda bike ku felc pê re çêbûye. Li raportê temaşe bikin. Helebçe Sedûn ev raport amade kiriye. Heşt sal e bê kes û kar mane. Xwişka piçûk ya mezin bi tena xwe xwedan dike. Me jî di vir de cesed teebe û emradê mixtelif tê derdikeve. Netîca vî tiştî jî îktîab mor çêbûye. Şînda nexweşa îflîca mejî ye. Berî salekî ji ber rewşa wan ya xirab ji Qamişlo berê xwe dan Herêma Kurdistanê. Lê tevî wê yekê jî rewşa wan wekû xwe ma. Bê alîkarî û bê hêvî. Çelel dîmavê nuqsoksîcîn pê re ye. Eqlê wê ê zaroka yî. Yanî dibê xidmeta wê bikim wek xidmeta ey zarok. Ser şuştina wê, mama wê, xwarina wê, libsê wê yanî heme tişt ez xidmeta wê dikim. Însanek zûyê li îhtîyacat li xasa yê zê çawa wê bihêlim û zê kar bikim. Ev tesîr ser wed'eya madî kiriye? Gelekî. Hûn çanî jiyana xwe bi rê ve dibin nexwe? Em jiyana xwe çawa bi rê ve dibin? Bi Xwedê xêrxwaz in. War destê te bişo. Qehremana çîroka Şînda xwişka wê Îvyan e. Aso. Şînda lê me aso. Beriya heşt salan û ji ber mirina dayik û bavê wan neçar bû. Xwendina xwe ya endizyariya çandiniyê bihêle û xwişka xwe ya mezin xwedan bike. Lê ev e du sal e rastî nexweşiya weswasa neçarî hatiye. Ev e barê wê girantir kiriye bi taybet ku êdî nikare xwişka xwe xwedan bike. Ya Allah tamam. Niqs vîtamîn dal ewez mir çêbûye, ewez şedîd û vîtamînat bi şekil am û înhîrafat çêbûne di feqeratê qetanî wan de û elamê edmî heyî û elamê edalî. Fe netîca wilo ez dema ku em xidmeta xwe bikim heya ez karibim xidmeta şînda bikim. Înşallah. Niha her du penaberên li Hewlêrê. Çend caran her du xwişkan destê xwe li deriyê UN daye, lê ta niha tu alîkarî ji wan re nehatiye pêşkêşkirin. Gelek caran xwestiye kar bike lê rewşa xwişka wê ew neçar kiriye ku bê kar bimîne. Ji war got ino mersela ino ino hela me min got yanî îadet tewtîn e. Got va me melumat secilandin û hewlo. Aliyê îcabî xwa min e û yanî emaneta cam û bavê min e. Aliyê selbî tune ye, selbî ez nexweş im, selbî ino ez nema karim xidmeta yê bikim. Yana ez ebeden ji xwe xwe neacizim, xwa min e û emaneta cam û bavê min. Ev çiqas e çend ev? Di nava dîwarên vê jora piçûk de. Bê kelûpel, tenê ev her du doşek û betanî û hinek cil û berg. Her du xwişk li benda destê alîkariyê ne. Alîkariyek ku jiyana wan biguhere, belku vê reşatiya ew tê de dijîn reng û reng bikin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.